Ho lingê min çi dê me lingê min qut bî ez pê nizanim. Bîstê Mijdarê ye, rojekî ku ji bîra vê axê naçe. Komkujiya teqilbeqil ya li bajarê Dêrikê ye. Hingî di dema dagirkeriya Tirkiyê tevahiya sînor dar ber bombeyên balafirên xwe stasyona kehrebê ya teqilbeqilê dibe armanc. Bi carekî de kevir li ser kevir nahêle. Bi ez bijî deqîqeyî çênebî ez xwe hesiyam heca wî Selahî ava germ ser wecihê min da berde. Çi tişt e baba çi. Min jî destê xwe wekî min destê xwe ew destê min dixwînê de bi kur bi ku demek wecihê min jî birîndar bî ez pê nizanim. Di kêliya êrîşê de welatiyên Dêrikê berê xwe didin stasyonê da ku birîndaran rizgar bikin. Lê bombe bi serê wan de tê û di encamê de 11 welatî şehîd dikevin. Di nava wan de nûçegihanê Ajansa ANHA'yê Îsam Abdullah ye. Bi gotineke din di oxira xilaskirina mirovan de canê xwe didin. Em çûn weke grûpek yanî înqaz yanî grûpek meselen emelekê însanî şehîd û birîndarê me li erdê ne. Em neçûbûn şerê kesî bikin ew nem çûbû xebera bikine kesî. Me ew tiyara li me cara di duê li me vegeran me jî neh şehîd danî. Ji bo şehîdê xwe em sozê didin heta nuqtayek xwîn li laşê me de heye em pê doza van şehîdan ne em ji pê şehîdê xwe venagerin qet û qet. Dehê cara jî dijmin me gote li me bide û me bişewitîne em ji pê şehîdê xwe qet venagerin em bê şehîd namirin şehîd namirin ya serkeftin ya serkeftin yan jî bivê nevê serkeftin. Sê sal di ser vê boyerê re derbas dibin. Lê hêna jî ew kêlî ji bîra wan neçûye. Ev jî yek ji dehan sûcên dagirkeriya Tirkiyê li dijî Rojava Bakur Rojhilatê Sûrî ye. Li du wan êrîşan ji bilî wêranî û komkujiyan tiştekî din nemaye.